Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana mijara xeleka bernameya me yê îro li ser berpirsyariyê di navbera sinc û zagonê de. Xeleka me îro bi taybet li ser mijarek zagonî ye. Ji xwe mêvanê min jî parêzer mamosta Hesen Misto. Em ê gelek pirsa û gelek teoran em ê pê re gengeşe bikin. Ji wan teoran destpêkê danasînek li ser Berpirsiya berpirsiyartî çi ye? Bêjin çi reng û şêwazên wên hene û çi têvilî û nêzîsanî di navbera her du têgehan de heye. Mamosta Hesen Misto, ez gelek dilxweş im beşdariya te di vê xelekê de. Sax be, ez jî ku kêfxweş im bi hatina min li vê dikê û inşallah em ê karibin fêdakê li temaşevana bikin. Mamosta wek me ji xwe ji me temaşevan re got bernameyek xur û zagonî ye. Mamosta em bibêjin kînga mirov ya destpêkê de em dixwazin wisa berpirsiyartî wek danasîn mirov çikarê çawa şirove bike wateyê bidê de û di kînga Kes ew kesek di hundirê civakê de dikeve sînorê berpirsiyatiyê de. Ew bi xwe mijarê berpirsiyatiyê mijarekî fireyî yanî. Encax em karibin xalê wê ê sereke ê sereke em pêk bînin. Berpirsiyatî bi rastî ew ji ku hatiye? Ji pirsê hatiye. Destpêka wê ji pirsê hatiye. Pirs jî adeten pirs kê dibe ji wî kesê aqilmend ew pirs ew kesê giyayê astekê meselen di gelek yasaya de meselen yasaya a me a îdara zatî ew a Sûrî û ew kesê emrê 18 temam kiribe pirs ji wî kesî dibe. Ji bo vî hawî yanî Berpirsyarî derîna min de hepkê me wilo têxin warekî dijî yanî dibê filan keso berpirsyarî filan deverê ye filan saziyê ye berpirsyartî wextanî bi rastî û ranî bê esasen rêveberîk xweşik ew rêvebertîk xweşik ji wî kesî çê dibe. Yanî heta ser warê civakê, li ser warê malbatê, li ser warê kesayetî fêda wê gelkî heyî. Berpirsyartî çawa ye yanî? Ino îro ro ez efalnî me hene, gotinî me hene, ez çilo karibim netîca van gotinê xwe, van kar û berê xwe Ez bihemilînim fî hal ge ez şaş bibim. Ge ez şaş bûm ez karim bihemilînim û ez îtîrafê jî bikim yanî ez ez bêjim jî. Ne ge ez jê birevim. Wê çaxê berpirsyartî wê têke warekî û di civatê de di civatê de wê fêdakê li civatê bike. Yanî em ê werin mesela berpirsyartî di gelek war hen mesela dibên berpirsyartiya a yasayî. Heye a exlaqî, heye a felsefî. Yani îca gelek warê wênên. Beşê herî îro ro di civakê tê bikaranîn berpirsyartiya a yasayî wek a dibêjin a qanûnî. Asasê wê çi ye? Asasê wê cezayî. Asasê wê cezayî çi kesê gi şaştiyê bike bes şaştî çiro şaştiyê ê gi diyasayê de hatin xuyakirin. Mamosta Hesen em êne ser mijarê şaştiya û kindî dikeve warê sezayê de û dikeve warê berpirsyarî de. Lê gelek cara jî tu yê wek ew ronakbîrên zagonî balê dikişînin ser aliyê berpirsyaretiya sincî ew exlaqî. Yani em bibêjin ana wek gelek ronakbîr dibêjin dibe ku yasaya zagonî ew yasayî ew bi xwe bingeha wê belkî ji bilî arafa ji bilî têweran a sincî ye jî. Gelo çi derî navbera pirsyara sincî û a zagonî de ji bo temaşevan? Berpirsyartî yanî a jêr dibêjin mesela felsefî destpêkê felsefî de hatibû ser wek em bêjin du dibistan hebûn. Yek jê got inu berpirsyartî ser asasê azadiyê yanî îrade a hur, azadî, daxwaza a hur. Yanî insanek ne hur be. Yani vînayî divê azad be. E, e. Wexta girêdayî bê nabe ceza bibe ji ber ku. Aha. Di vir de ev ya asasê wê çi yê? Azadî û daxwazî. Yanî ewelen insan azad bê, a di da ew bi îrada xwe vî tiştî bike û li vê dekê çawayî nih gunehkar dibe û ceza dibe. Nih dibe berpirsyar yanî di ber wî karî. Dema ji xwe dema ku bike sînorekî. Dema bike sînorekî ew sînorê ha nêzîkî meselen ku mudaratê ya bizên sezayekî ziyanekê bigihîne kesekî din ew bigihîne civakê. Erê de gelek waran heye em bên ziyanê bigihîne kesayetkî wê çaxê em dibêjin sivîlî berpirsyartiya a sivîlî. Wexta ku bigihîne civakê ji xwe dibe bê dibe a cezayî. A cezayî. A cezayî. Ema dibistanek de hebû digot çi? Digot na berpirsyartî û hesab Ser asasê inu ev çi karê ê ge dijî meselen çilo şaştiyê ge hebin her kes dibê ceza bibe. Ser asasê inu ev curm xutûreta wê ser asasê yanî xeterê. Metirsiya wê. Xeterê. Yani li vê dekê her kesî dixin bin ceza. Heta ew kesê dîn, heta ew kesê biçûk ji bo vî awî yanî gelek. Tê wê wateyê ê ku heta ku nigihebê 18 salî jî yanî biçûk jî bê. Kes kes yanî kes ji cezayê nafilitê. Belê. Dîn bê, biçûk bê, mezin bê, çi kesê guneh bike û wek dibê yasa li ser wî bê tebqandin. Gelek îcar medresak siya çêbû tewfîq kir di orta herdiyatê. Ino Kesê îrada wî azad bê, kesê we'ya wî temam bê, wexta vê gunehê bike, vî curmî bike, wê hesab deynê, wê ceza bibe. Ema ew kesê îrada wî tune, wek kesê dîn, wek kesê meselen zarokê ê biçûk emrî wî kêmî deh sal a, ev ceza nabe. Bes welakin ser esasê xitûretê, ino ev kesê dîn, ino em wî têxin, wek dibêje, Te dî berê digotin hefsa dîna yanî ew islahiyet ew meselê îhtîrazî weka qanûn îhtîrazî ino ji bona gê tadê negînê civakê. Belê. Aman yanî ama esasê qanûnî yanî berpirsyarî ser esasê qanûnî çawa dibe ser esasê qanûnî ino tiştên hene Merseleyê ceza. Merseleyê ceza û yasayên hene wek em bêjin qanûnê ê ceza hene, qanûnê ê medenî hene, ê sivîltî hene. Di baş mamosta em ê ji bo temaşevan jî bêhtir bikevin weke dibêjê sûretê mijarê de. Kengî berpirsiyatî cezayî ye em bêjin sezayî ye û kengî berpirsiyatî sivîlî ye medenî ye. Yanî mesela bêjin waqîak ye em bêjin Bûyerek bi insan bi mirov re kiriye derbas bû. Dixwazê were gileh bike li ba dadgehê. Ew wê kengî wê jî evaya mesûlîk cezayî tê de heye kengî zanibê mesûlîk medenî ya sivîlî tê de heye. Berpirsyartiya a sivîlî li ser esasê yanî çawa tadebûna a madî û ser esasê nû kesayetê giziyan giziyan giyayê kesayetekê. Ama a cezayî ser asasa inu ziyan digê kuy de digê civatê. Civatê belê. Digê civatê. Wê çaxê ev bendek ji binûdê wê ê asasî ye. Wilo mînak ra bêjin ji bo wê bêhtir. Tamam em ê bingeha wê bêjin, em ê mînaka jî bêjin. A sivîlî qaîda wê am e. Yanî qaîda wê çi ye? Çi kesê dererê bigihîne kesayetkî û bi şaştiya wî, bi şaştiya xwe dibê vî tiştî bicebirîn yanî yanî bi erebî dibêjin tawîd bike. Belê. Tawîz bike. Weke bingehek yasayî qaîda qanûnî ye. Eh qaîda ki ev heye her tiştî întilaq dibe. Ema a a a cezayî nabe Tu yekî gunehkar bike, wî ceza bike. Yanî têx hefsê ser ser vî asas kî inu wella qaîda. Ser asasê qanûn hatiye divê kesek nabe ceza bibe ille di vê yasayê de hatibe danîn. Yanî di yasayê de tiştek gunehek nehatibe danîn nabe ew kesaya ceza bibe. Yanî ne wek meselê exlaqî ye. Mesela meselê exlaqî yanî zatî ye. Zatî ye ji wijdan dibe li şê. Yanî însan xwe dihesibîne. Yanî li cîna jî dibê xwedê wî dihesibîne. Yani ew pêwendî di navbera wî û xwedayê wî de ya. Yani nabe kesek ceza bibe gid vê yasayê de nehatibe zikirandin. Yani mesela em ê bêjin ana di di mebdeê exlaqî de derew gunehek e. Guneh rast. E. Derew derewa a mucerred a te dî derew ama di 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 yasaya a qanûnî de di a cezaî de ne Ne guneh. Ji ber ku nehatî kitimandin. Di haletekî de dema ku bandaratayê tune bî. E. Em ê mînaka bînin. Em bêjin yek kuştinek kirî. Kuştinek kirî. Wexta ev kuştin di qanûna uqubat de jî em jê re dibêjin qanûna ceza gihatib zekirandin û çi kesê kesayetekî bikujê bikujê uquba wî meselen 15 sal e 20 sal e Heta digiyê ino bi giştî jî yanî muebbed jê re dibêjin muebbed ji ber ku ême edam cem me tune yî. Ema di gelek qewanînê din edam heye. Ema me bîn ser meselê ê berpirsiyarta a sivîlî. Em ê bêjin meselê yekî tu di seyara xwe de yî, yekî hat li seyara te qeliban. Ziyan negiya şexsê te bes giyan seyarê. Li vê dekê Derer giyan te yan tê bêje û kaxe yo vê seyarê tê bivê biselihîn çiqas dikelife ev jêr dibên tawîd. Wexta te tamam iadет الحال الى ما كان ew ew jî ew jî carna mesela em ka kar iktifa bibe ino xeyo heq ez pere bide û ez ê herim ji xwe çêkim. İza şurûtê wê heye a a mesela a yasaya berpirsyartiya a sivîlî Sê şirûtê wê hene. Û dibê şaştî hebe. Rast. Û dibê derer hebe, zirar giyabe û Asya dibê sîletek di nabêna vê şaştiyê û vê dererê hebe. Yani êno ev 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 şaştî ev derer çêkir. Ev zirar çêkir. Eleqa sebebî yani. Yani vê şaştiyê ev ziyan giyand. Ama Berpirsyartiya a cezayî kengî piştî cirm tê heqandin. Erkanê cirm giş xuya dibin. Yani meselen Vê bintarê wê hebin. Dibêjin yani ruknek jê ruknê qanûnî yani ruknê qanûnî çi ye? Ew madde qanûnî a get qanûnê ceza hatibe. Qanûna uqubat de hatibe, qanûna uqubat iqtisadiyê Piştî wê ruknê maddî. Ruknê madî yanî insanek yanî mesela cirmê kuştinê de. Kuştin çê bû Kuştinek çê bibe insanekî gisax be. Rast. Ne tu her insanekî berê mirî be na. Piştî wê de de sivîltî de belkî nêtê naxwazin qesid tune. Qesd carna heye û carna tune jî belkî yani ta te tune yî te her li sera wî biqelbîn. Bil esas nêt cem te tune bû. Bes di ê cezayî de nêt dibê hebe. Divê hukuma divê qesd nêt qesd hebe. Fi hal ku qesd nebe ji xwe weke dijî Ê dikeve war nî dinê qesd nebe dibe mesela carna inu kuştina bê qesd. Bê qesd. Duwê dike duwarê uqubê de uqube kêmtir e. Belê mamosta bi rastî mijarna gelekî berfireh in û mijarna gelekî kûr in. Erê weke hûrgiliyê pir hene û gelek lê wek ji bo temaşevana jî tiştê herî sereka û tiştê xalên giring û berz em ê bêhtir ser wana kî biaxivin. Mamoste te got jî ew têviliya di navbera berpirsiya sezayî û a sivîlî de jî ji aliyê sedemê û ji aliyê bingeha wê sezayî. Lê tiştek heye Carna wisa tê gotin dibê gelo daxistin yanî weke tenazul yani mesela ew levhatin di di her du aliyan de di aliyê sezayî de û di aliyê sivîlî de gelo wisa heye ixtîlaf têvilî navbera we de? Li gor waqeyê emelî êgana em dieyşin ev seye heye. Meselen di di bi di mesûliya a medenî de tenazil tê dibe ji ber ku bil asas bil asas heqekî kesayetî ye yanî heqekî şexsî tenazil tê dibe. Ema di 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 a cezayî de tenazil taban di a ceza de carna du beş tê çêdibin. Darna kesayetî jî yek heye ziyan giyan ye ziyan di hundirê wê dawê di hundirê wê dozê de heq şexsî heq şexsî li wê dekê xwediyê heqê şexsî ye bes heqê civakê ew jêr dibêjin ên komîta a a lêkolînê ew wek bi erebî dibêjin jî niyabê amê ew wê dimesilînê. Bes niyabê amê ne muxewel tenazilê ser dawê bike ser dozê bike ji ber ku Heq heqê civakê. Belkî ew ji halet neyê xasa bin. Mesela tiştê wê taybet e bin. Wek efûyê mas mesela tiştê wisa. Ew efû ya ne ne ew dide. Ne îşê wê. Efû ewaya a meclisa a teşrî'iyê. Belê. Ew yanî ew wê çaxê îca ew civatê dimeselîne. Civat wê efû dike. Niyabê divê multezim bibê. Multezim niyabê nikar tenazilê bike. Ama meselê efûyê. Ew qanûna efûya 19 derket tê danî bûn no fi hal efû ser vê curmê heye lê weke dibêjî mercek jî şertek jî divê heq şexsî tê hebê divê tenazul heq şexsî çê bê. Em ême em qala efû am dikin. Ne ne ev weke karê niyabê jî weke karê niyabê niyabê nikar tenazulê bike. Û ne ew xwediyê efwê ye. Xwediyê efwê kî dide ji ku derdikeve? Ji meclisa teşrî'î derdikeve. Meclisa teşrî'î ew civatê û gel dimesilîne. Yanî ji heqê wê ye efwê derxe. Heta efw carna efwên xas in li welat nane. Ema ew heqê şexsî wê çaxta efw derdikeve ji bo heqê kesayeta wenda nebe şert û mercê wê nû tê vî heqê şexsî bide yanî. Eger tu dixwazî tu fêdê ji vê efwê bike tê heqê şexsî bide. Tamam. E baş mamosta em ê herin weke dibêjê tewra a sisiyan ew weke dibêjê alûgur û tewrên girêdayî ê bêhtirî bi jiwara cîbicîkar ew waqe li emelî. Niha carna jê tê destpêkê te behsa xeta kir şaştî şaştiya sivîlî û sezayî. Yani çilo ji hev cuda dibê. Cudakirin navbera şaştiya sivîlî û şaştiya cezayî. Yan çi cudahî navbera wan de, cîwazî navbera wan de heye. Êne me got a sivîlî asasê dererê madî yanî ne meselê cesedî derer madî taman di wir de meselê bêjin diravî pere meselen di bingehê wê yanî yanî yek asasê eqdê girêkê Eqdek heye navbêna min û te de. Ser asasê vî eqdî me kirîn û firotinek çêkiriye ew me me rehnek çêkiriye me seyerek firotiye hevdû şert û mercê wê û mesûliya me û a te û çi ji min tê xwestin çi ji te tê xwestin ev eqd girêdayî. Yani bil asas ev mesûlî ev eqd em tifiqî li ser. Çi mesûliya tê çi mesûliya min e. Adinê tê bin beşekî de heye jêr dibên mesûliya teqsîrî. Mesûliya teqsîrî ser asasê yani çilo berê qanûnê hedidandî ne meselê eqdê. Yani qanûnê berê hedidandî tu vî tiştî bike qanûnê gotî yani ser asasê darerê. Tu dererê ziyanê bigînî kê tê tawîzê tawîdê bidî yanî. Tawîd evaya mesûliya teqsîrî ser esasê mesûliya teqsîrî ser esasê derar yanî me got xeta keyê û dererek heye û rabitek di orta vî xetayî û vê dererê heye ew Digihîne mesela eger her sê şirût heqiqîn ji xwe qanûn wê çaxê dibêje inu tu bû berpirsyar. Ama a cezayî me got yanî. Niha te behsa te behsa eqdê kir mamosta weka peymanê ew girêbesta navbera du du kesayetan de ev jî bêreng jiringî berpirsyartî yani mesulî li eqdî ev çê navbera her du de. Ew jî beşek ji beşê mesûliya medenî ye. Mesûliya. Erê yanî em dibên çê mutebadele. Yani her İltizamat mutebadil di kes di kesin aqd bi hevdûr çêkirine mesela me kirîn û firotinê. Xanîk te kirî. De baş mamoste te anî ser mesela aqd niha bi rastî tiştekî gelekî civaka me de derbas dibe. Niha bibêjin kesayetek temenî nake ne 18 salî ye û yekî peymana pê re girê daye aqdek ser firotina weke dibêjî trombêlekî, seyarekî, merkebekî, erebekî. Wê wê çawa bê? Ev hanekî ev eqde hene li pêşiya mehkemê sibe gileh çê bê dera hanekî ev eqde hanekî gelo saxlem e çi şaştî di vê yekê de heye? Yani çi eqd hebe Tevî tevî ku ev terefê dî zane ku ev ev insanekî qasir e yani 18 sal nekir. Ew ê mesuliyê bihemilîne. Êk zane ew ê mesuliyê û nizanim jî wê bihemilîne. Eqd şirûtê wê hene. Şirûtnî wê hene jêr dibên ehliyê. Yani ehliya insan dibê tamam bibe. Yani ana li cem me ehliya insan kengî tamam dibe wexta hîjda tamam dike dûst dike. Rast. û li welat na heyî mesen 20 li welat na heyî 21 li welat na heyî 25. Mısrî 21 bi belkî. Mesela ruknê da û razîbûn hebe her du teref razî bin. Di di eqd de ka ev eqd şûna wî çi yanî? Yanî ev şûna vî eqdî bera em bêjin xanîk bi seyarak bi tu hebe. Adi da nû sebebek ji eqd re hebe. Yani ana mesela di doyê werin eqdekî girêdin ser perena ev pereyê qumarê ne. Sebebek meşrû be manet. E sebeb dibe meşrû be. Madam ruknek ji erkanê vî eqdî ne heqiqî, wek em bêjin ehlî te ku emrî 17 salê, ev eqd ne muhteber. İlla di cîkî istisna kartiyê dibê wexta meselen kesayetin hene 15 derbas kirbin, meselen eqûdna teamilê ser asasê karê xwe, karê xwe ne wekî dinê yanî. Wexta ku nefa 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 gelekî jî hebe tişî ku Ê erê ew çilo yê îca li vê dekê wexta gilî çê bibê qala sê hala kirinê. Inu xeyo mêlê binerin wexta gê ne ê qasir gilî kirbê. Ê dê gilî bike ya ê qasir gilî bike. Inu ya heltera evê qasir ê emrî 17 sal ev eqd çêkir fêdak mahd giyayê yan fêde û nefe giyayê ya dererek kamil giyayê divê dekê haletê îca. Wexta nifek nefe giya bê asasê asasê wê li gor edaletê inu îşare bike emrê me hevde bû ma tamam emrê te hevde bû jî bes nifha kamil giyayê te asasê wê inu wextan dibên ehliyê ji bo derer negê kesê qasir. Madam derer negiyayî te tu mişkila te tune. Yani wekî dibêjî madem kî di çarçoveya dadweriyê de edaletê de ti ti pirsgirêk ser nîne. Belê mamoste niha em bibêjin em bibêjin di aliyê rola dadmend ew dadweriyê qeda di aliyê parastina civakê de û di aliyê sînordarkirina mesulî yani bêjin çi çi rola çi rola dadweriyê tê de heye. Yani bibêjin ana caran jê dibêjin dibê zagon heye û yasa heye û û xalên rewa hene divê ku civak bapend bê pê. Lê rola parêzer jî heye ji xwe dibê parêzer jî baskek ji baskê edaletê ye û rola rola qeda dora qeda çawa ye. Yani me bi rastî mijara me a berpirsyartiyê a mesuliyê Yani dadwerî jî qeda ji xwe ew mesuliya herî mezin e. Êk bib qadî mesuliya herî mezin e. Wexta xwe nebîne pirsyar ji xwe ew dadwerî ew qadî jî wê te'dêl civatê bike. Wê çilo te'dêl civatê bike? Edalet bicî nabe. Berpirsiyatiya herî mezin e. Erê wextanî edalet li deverekê li welatekî bin pê bibe ji xwe musîbeta herî mezin. Lê cem me dadwerî yanî em karin bêjin elhamdulillah cemaî yanî. Bes yanî gelek bi rastiya dixwazim yanî li vî cihê pîroz ez xuya bikim tişna. Li cem me bi navê edaleta civakî. Belê. Dîwanê me bi navê edaleta civakî ne, dîwan el edal îctîmaî. Bes ê me di gelek devera de jî Merselê qanûna yasaya qanûnin hatin danîn bi rastî yanî gelek te'b li ser nebû. Gelek nîqaş têd nebû. Yanî gelek tiştin hatin wilo yanî çilo û ji dever nade qas û lesiq wilo hatin. Ev jî Yani dibêjim mamoste wek têgeha edala îctîmaî ew dadweriya civakî divêt ku li beramberî wê jî zagon yan yasayên li gor wê hatibane danîn. Li ser wê bengehê meşîbane. Yani ême rêvebirtiya me ew kesê bang kirin bi edaleta civakî ser asasê û yasayên hatin desthilatdariyê danî. Yanî fîak mueyen, fîak biçûk ji vê civakê wan ji xwe re yasayî ew qanûn ser kêfa xwe danî. Ema wexta ge ge ev qanûn û tiştê tê kevindirê vê qanûnê ji exlaqê civakê were, ji wijdanê wê were, Ji wijdanê edaletê ji wijdanê edaletê bi xwe were. Ji irf û adatê were yanî ji civatê bi tevayî were. Em nabêjin tevayî yanî miswak mezin wexta were wê nih ev qanûn jî bi qanûnek îctîmaî. Mamoste bi rastî te ana te ez kişandim mijarekê. Aniha tiştin hene bi rastî got qanûniyên tu bimeşê bi tevayî bi tevayî li berjewendiyê civakê ye. Lê tiştine hene dema ku yasayîya madem tu dibê dadwariya civakî nexwe divê ku nirxê civakê bi xwe di vê zagonê de hebe. Lê em dibînin dadwer dadgehê me gelek cara bi qanûn beht dibin yani. Yani mesela ez ê pirsekê ji te bikim mesela mamosta divê divê rewşa Sûriyê de gelek elem koçber bû. Ev dev ji malê xwe û milkê xwe berdan û yekî hat destê xwe danî ser. Sê sal sere derbas bû. Çar sal sere derbas bû. Te bike bê sê sal sere derbas bû nexas nemaş derdikevê. Edeleta civakî man ev xwedî erde 50 sal ev erd çandiye. Ka veya rastî te. Tamam yani. Te balam kişand vê vê mijarê. Te jî balam gand kişand tişkî dinê. Yani mamoste gelek kesayetê me hene meselen Em bên ne li vê dekê bûn, em bên wedakî wan hebû wek te gotin û rewşa me rewşek taybet bû. Hîn merselê teqadimî. Merselê teqadimî yanî hinek eqarkî min zîraî heye ser navê min ê di sicilatê eqarî de û ez têm yekî dest daniyê ser bê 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 sened ez doz dikim. Denerî qerar wê derkeve û ez xwediyê sicilê eqarî me. Qerarê wê derkeve wellahî dawe em red em red dikin li gor qerara a şeş. Berê temîma siya bû. Yanî wexta tu werê û tu têxê mêzîna edaletê edaleta civakî. Edalet îctîmaî ye. Ne ne yanî ev tiştana tu werê têx mêzîna edaleta îctîmaî nayê weznandin. Wezn jêr tune. Gelek gelek mijarê wilo Rastî yanî anha yanî yanî gelek usulên hene, gelek yasayên hene, qanûnên hene. Mesela qanûna eqûbat, qanûna usula û meusula yanî bi rastî mesela em bînin qanûna a usul cezayiyê di di gelek ciya de meselen Hatiye mesela a platformê a komîta a navê çi bû? A platformê a guneh an ana a a dibê ev kesaya gunehkar ya ne gunehkarê bi kêmanî dibê 11 heb bin. Tişkî baş e. A mesela platformê nû wexta dadgeh bê ev gunehkarê û îca millet were bê wela em wilo eqûbê jêr dibînin. Û lilesef yanî ev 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 tişteya jî keza salê. Ev yasayî derketî kes diwarî emelî natabiqîn yanî. Kêm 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 wê dema hanê li Dirbêsiyê derkê tenê me tabiqan baş bû. Baş bû edalet tê hebû. Ana wek em bêjin li ser meseleya ev eqarat û erdaya ne gerek ev mesela platformê jî tê de were. Ne eqarata nahiyek medenî ye evaya bendekî gelkî dirêj di qanûna a usulê medenî de hatî ser tehkîmê. Tehkîm ew jî tişkî baş e. Tişkî civakî ye. Yanî kesayet terefê dawê ew îxtiyar dikin. Ew dibê wella ez zimeta vî însanî ez qebûl dikim, ez dixwazim ê din wilo qebûl dike yanî sê kes elmuhim pênc kes bin, heft kes bin vî mewdûî û qerarek mubrem derdikeve zû ev pirsgirêk jî hel dibe. Belê mamosta niha em ê car dî vegerin weke dibêjî Naveroka mijara xwe ya herî weke dibêjî berpirsyartî weke em bêjin bandora wê berpirsyartiyê li ser kesayeta û hem li ser civakê di vê rewşa ku Sûriyê rewşa asteng ev rewşa ku Sûriya giştî tê re derbas dibe. Yani bibêjin ana Rewş dema ku aram bê, meselan bibêjin belkî berpirsyatî bêhtir xêzê wê xetê wê xuya bin ji kesayetan re. Lê me dema ku rewş ne aram bê, em bêjin ara ser asta Sûriyê tevlîheviyek mezin çêdibê di aliyê me de nas kir. Wê çawa bandora wê li ser kesayet hebê û hem ser civakê. Yanî bi rastî ew berpirsyartiya a gê yanî çilo em bên cezayî û miqyasê wê civatê ew dibê bê parastin. Û bi rastî te dî dibên mebdeek heyî jî dibê la cehle fil qanûn. Yanî kesayet nikare bêje wella ma hayê min ji vê qanûnê tune bû. Wexta em vî derî vekin ên wella hayê te jê hebû tune bû, gişê bêjin hayê me jê tune bû. Ji bo vî hewî ev mebde yanî. Erê niha bes em di vê rewşa her de belkî kehrebe tune bê, meselê ew çapxana û rojnama tune bên. Belkî gelek alim bêjî bê wella ê meselê kehrebe tune ye, televîzyonê de hatiye belavkirin, haya min jê tune ye. Di ser tora civakî ez naşopînim ev tiştê wilo. Ti tune qebûl nabe. Wexta tu vî derî veke. Qaîdeke weke dibêje. Na na tu vî derî veke wê pirsgirêknî mezin çêbibin. Yanî hinek hene wê wê kehreba xwe qestan bitefîn. Erê na na vaya nabe. Belê. Belê mamoste niha em bibêjin berpirsiyatiya Mesela em bibêjin ana îro di civaka Sûriyê de di piştî guherîna rejîma Sûriyê gelek guherîn ta ket mejiyê em dikarin bêjin hişmendiya civakê bi xwe de. Gelek sese hatin kirin mesela bêjin ji aliyê sahilî ve beravê Sûrî aliyê dirziyan ve ev berpirsiyatiya wan ke dikeve kîjan astê de. Ev tiştê ku li sahil bûyî li Swêda bûyî Yani nakevî nîtaq çarçoveya mesuliyet dewliyê de ew meselê wilo de. Nizanim avaya yanî dikeve warekî siyasî yanî ana di warê siyasî de di Sûrî de hinera dike yanî bi rastî. Yanî war tedî ana dibên edaleta civakî û no edala întîqalî dê bê bê heqiqandin û vir di wê de bes Kawê kî biheqiqîne? Pirsgirêka herî mezin a yasaya û a dadweriyê ino ka civak pê ra bû ya ne pê ra bû. Na. Yanî ana îro ro îro ro meselen kesayetin hatine û dibêjin la tuaxiznî dibêje vera miletê Sûrî biborîn jî dibê em sinna ne. Û heta kesayetê sinne jî qebûl nakin di gelek ciya de û kesekî qebûl nakin û îro ro ev kesana ew ê werin yasaya deynin û ev kesana wê werin komîtak dadweriyê deynin ji bo ino edaleta întîqalî biheqiqînin. Ke wê çilo bê, wê bi rengê kê bê? Wê bi rengekî tenê bê. Di vê dekê ev mebdeê exlaqî tê nayê heqandin. Yanî ana meselen çima rêxistina me yanî di gelek derba belkî tu lahizî gotina qanûnê yanî dijî wê yî. Ne? Bes qanûn bi diringa heyî. Qanûnek bingeha xwe civakê distîne. Ji urf û adatê wê, ji wijdanê wê, ji ji exlaqê wê distîne. Ew qanûn wê hebkî nêzîkî çerçova exlaqî be. Û qanûnek jî heye kesayetin hene desthilatdariyê dest danîne ser vê civakê, dest danîne ser vî welatî, ew ê tenê qanûna deynin. Ekîd wê qanûnê deynin bî heysu ev qanûn wî neşemilîn û qanûn ser wî netebiqe. Di vir de yanî nizanim ez dibêm heta ew tiştê tu dibêjî ew tiştê ez û te dixwazin û ew edaleta întîqalî yanî divê fetra heta em bigên wed'ekî daîmî di Li gor gotinê pênc sal yanî di van pênc sala de em edaletê biheqînin. De baş mamosta. Edewatê wê tune. Belê mamosta anha mê ser asta em ê bêjin careke dî berê xwe dine civaka navdewletî. Niha ev rewşa Sûriyê bi vî hawayê ha berpirsiyatiya navdewletî li ser civaka Sûrî jî nîne. Wek em bêjin Encûmena Ewlekarî, Meclis Emin, wek em bêjin United Netewên Yekgirtî Berpirsiyata wayî dewletî li ser vê yekê nîne, li ser vê rewşa Sûrî. Em bêjin ta bêjin di aliyê exlaqî de jî. Div ji aliyê mesela yasayî berde. Nizam te ez gihandim mijar dinê. Merselê ê ev kesek te qal kire ew wexta tu perdê rake ew gişt asasen di Sûrî de û kesek nema yû ne Sûrî de. Wexta tu qala exlaq dike nahya exlaqî dike nerîna min de û madam gişt Sûrî de û ev tiştek çê di Sûrî gişt bi nerîna gişayî û daxwaza gişayî. Nizanim ev edalet ev edalet û ev exlaqê ki tu dixwaze ya hinkî tu dixwazin ya ez dixwazim mêj kê bixwazin yanî. Qala hinka dike ew bil esas di Sûrî de. Ez karim ya tenê. Erê ji ber encûmena ewlekariyê wek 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 berpirsê dewletan e destê Amerîka û Rûsya û û Fransa û ew in ê ku zagonê deyîn a ku yasayê deyîn û sezaya deyîn. Ê ev xwediyê heqê vî tonê yanî yanî tu çi bînî yek ji wan tenê karî jî xirab bike. Belê mamoste bi rastî xalê me ber bi dawî ve diçin. Ez nizanim Tiştek li ba te heye tu bixwazî bibêjî li ser weke weke nameyekê te nameyekê em bibêjin ji ji bo civakê ji bo nifşê nû ji bo parastina her insanekî ji ku nekevê warê sezayê de sînorê sezayê derbas neke. Bi Xwedê ez karim ji kesayetê me ciwan qîz û layo me ev kesê gineh tên xastin ê hiqûq dixwînin û ê hêviya me di wan de yê çend rojê din. Erê gelekî ser va tekez bike ser vê yekê. Ev kesanana Mar tê teabandin û çaro dinê hiqûq bixwînin. Em bi hêvî ne edaleta civakî karibin bingeha wê xweşik deynin û bi cî bînin û biteebin serê yasayê xwe ew yasayê jî wedanîn bera asasê wê edaleta civakî be nek û em bê teab û û kesayetek ew di kesayet wê bên kelifandin û em ê herin qanûnkê wê heba rêxistin ew em bêjin îdara zatî wê me bikelifînin bikin em ê jî herin em xwe nateabînin hema me rahêjin van pilkana û me nav lê bikin û vir di wê dê û ez bi hêvîm yanî ji hevalê me yê edaletê jî qudatê me ciyê hirmetê ne û ciyê û teabin jî bi rastî gelek ji wan jî wextnî zehmet derbas kirin. Heta gihan vê astê û heta karibin di warê edaleta civakî yanî di qanûnê me de çi tiştê ê gitirî civat karibê kare hukm bike, kare bê filan kes gunekar e, filan kes bêriyê wî karî karibin bikin û ew tiştêk me got merselê platforma, merselê tehkîmê, merselê yanî ev evana bên feelandin wê gelkî baş bin yanî. Mamosta pirsek girêdayî bi aliyê parêzeran ve ez ê vê pirsê ji te bikim. Em jî bi pirsiya parêzer. Erha em bijin mamosta Hesen Wal weke bêjin li ofîsa xwe ya li mekteba xwe rûniştiya û yek hat mijarek jê re got waqiek pê re derbas bûa tiştek. Ez dixwazim wisa bi pirsiyatiya parêzer. Gelek dibêjin dibê ew kesayetê hate cem te tu dibê wela ez ji xwe re ez dawê rakim. Doza xwe rakim pêşiya dadgeha a sivîlî wê gelekî min re dirêj kir. Divê herê komînê û ji komînê herê li komîta levhatinê lijna silhê û heta nû vira were teras kir. Ya baş ez dawek cezayî sezayî rakim. Ez dixwazim vê nakê berpirsiya parêzer li vir de. Ya bijê gereka parêzer gereka prensîpên parêzeriyê, prensîpên dadweriyê bi xwe yanî bêne ba ba pend bê bêyî ku meselen rêza ew rêçika dozê biguherînê gerek wek ku hatiye jê re derbas kê dadgehê yan li gor berjewendiyê xwe here. Bi rastî yanî parêzer Haletê wili çêbûna mamoste ha. Pir in. Parêzer berpirsiyariya wî ez dibêm berî gişî bi yanî bera lazim exlaqî be. Çir be ji ber ku mesûliya exlaqî fire yî. Ji a ji a sivîlî firetir ê û ji a cezayî firetir ê asasê wê demîrê û wijdanê û çêk ema wexta wê bêje wella wê wext bixwe vir di wê de parêzer muhimak asasî cemiyê. Wexta kesayetek tê wekaletê jêr çê dike qey ser asasê sîqeta wî bi vî parêzerî tê. Emanetek heyî dispêrê wî. Vî emanetî ev parêzer wextanî yasaya nas bike û karê xwe itqan kirbe ew ê nas bike ev doz medenî yê yan cezayî yê. Medenî bê. Bes perkê mijarê hatin pêşe wê zanibê ev Tamam. medenî ye. Ana doz medenî bê û dadwerê me jî hatî bin û ew herê ceza Iraqê wê wextekî bêtir jî bixwe û dawiyê wê jêr bêjin medenî. Mînak mînak bi rastî ne ne demek dirêj derbas bû min re. Yanî bi rastî camêr hatine cem me ku ev derdora şeş meha ye ma wekaletê jekî parêzere çêkir û doz derbasî niyabê bû û çû xurfa yekê. Nû li îstînafê, nû li temîzê dawa red bûye ji ber ku dawa cezayî ye. Dawa medenî. Wî dawa cezayî re kiriye ew xwe dawa medenî. Gotiye her re dawa medenî red bûye. Ê ew belkî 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 yanî li niyabê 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 re kir nû cezayî. Li zû muhakemê kir. Ma ve ne ne şeştiye niyabê jî mesela ji bêjin ji biriya parêzer. Ew jî berpirsiyatiye niya. Şaştî warê de mamoste, şaştî warê de ma ji bo çi li cem me teqadî derecat in. Yanî niyabê şaş bû, dîwan şaş bû, hukum kir, kir cezayî. Çû temîzê, temîz merhela dawiyê got na ev doz medenî ye ne cezayî ye. Fe li vê dekê parêzer me got dewra wî tê. Ev wext giş bela sebeb çû. Wexta parêzer Jêhatî bê û xweşik dozê bixwînê, xweşik dozê bixwînê. Ne weka ma walla kesayetek hatî walla filan kes û perê min xwarî deka wekala keçêk. Na divê dozê bixwînê, dîraset bike, nas bike medeniyê, cezaiyê. Muxtac destpêkê medenî rakiribaya wê dîsa bigiya merhela ma ma Mala gel ma mala gel çi ye? Dihawilîn silhê bila eks tişkî baş e. Ge ew doz li mala gel li jina silhê ge safî bibe. Ma wext jê kintir heyî. Cara jê mamosta ev wek bihaneyekî li bayê parêzer jî heye. Dibêjin dema ku ana dawa cezayî bî el pêşiya medenî vekim me weke dibêjin riya medenî girt. Dibe. Riya cezayî li pêşiya me hate girtin. Dibêne pêşî ya baş ez ê cezayî rakim. Çê bû baş e çê nebû jî me evaya ma me ji xwe re. Ma şens û nesîb nabe. Nabe wilo nabe yanî bi parêzertî. Mamosta ez dixwazim bibêjim yanî evaya ne ne dibînê wek kêmayîkê di hinduriyê wek dandwer bi xwe kêmayî cem dadwer heye kêmayî cem ji xwe parêzer jî bi tekez heye. Evaya berpirsiyeke vî însanê hanekî hatiye wekalet û xispartiye te. Ji hemû aliya ve ewî ewî ca darar bêhtir giha wî, ziyan bêhtir giha wî. Erê ziyan ma ana ev kesayetê, ev ne parêzer e, wexta tê tewkîlê ji te re çêdike, xwe dispêre te, ji nahiya isûlî û dawê tê çilo rake û çilo bike, ê wî ev kesayet doza heqekî xwe dike, mafê xwe dike. Tu ê wî ji wî re muhim e tu wî bigihîn mafî wî, hek mafkî yê hebe. Bes parêzer rêk û pêk û usûl û çilo dozê reke ev karê parêzerê. Wexta bi şaştî rake û şeş heft meha û salekê. Bitewir û dîsa veger ji ewilî dî wer riya medenî şaştiya parêzerê. Parêzer yanî bi rastî namak exlaqî ye yanî ne ne meseleyê pera tenê ye û mesleheyê rast parêzer bi pera dişixulê bi etabê xwe distînê bes gerek hemî doz ne wek hevdû bin hemî kesayet ne wek hevdû bin. Yani yek heyî karê kari bite, yek heyî nikarê. Dozek jî dozin hene yanî dibê bi rastî û ranî tu wî kesî rê piştî tê doza wî berî tu tewkîlê bike dibê tu xweşik jêr bêje. Yani hinek hene meselen wê bêje yaw doza te heqê te temam e sedsedî ev şaştiya herî mezin a parêzerê. Çi rê ji ber ku parêzer ne xwediyê biryarê ye. Xwediyê karê, xwediyê emelê Li pêş dadgehê. Dadgeh ew xwediyê xwediyê biryarê ye yani. Belê rast. Belê mamoste Hesen bi rastî dema me jî bi dawî bû. Em zanim tu dixwazî gotina dawî tu tiştekî bibêjî. Bi xwedê gotina dawî me got berpirsyartî heta ji dervî min dixwest ez bêjim ji dervî warê qanûnî di warê civakî di warê exlaqî, di warê iqtisadî de, di warê rêvebertiyê de, îdarî. Di warê civakî de gelekî kêmayî çêbû. Yanî berpirsyartî. Exlaqî ê tacir heya, ê Tamam ê nan çê dike. Yanî berpirsyartî yanî çawa we'î jêr lazim e, mêranî jêr lazim e, Mere karê xwe bi cî bînî û xita mere xwe bînî berpirsyar mere karê xwe bi cî bînî. Pronav, pronav damîr. Wijdan ma wijdan bi xwedê yanî di vî warî de xasten di war yanî em em ser her kesî tê dabqandin. Rast. Çi rê Mamosta mamosta ana ana xwedî dikanê lo. Bi'tibar weke dibêje elam ketina vê rewşa ha de û dolar kêm bê û zêde bê û dirahanê ê dikandar karî sê hezara bavêje ser karî 20 hezara jî bavêje ser ne. Ev ê ser wijdan û exlaqî dimê. Yanî gerek e ribhek tiştekî. Wexta ev kes û her kes ji me em giş xwe bibînin mesûl li pêş vê civatê, li pêş vî gelî, li pêş van kesê ê gicanê xwe dan. Wexta em xwe bibînin mesûl û û dafiê me û bingeha me wijdan bê û damîr bê yanî dixwazim du gotinê bav û kala bêjim ji ser vê. Bêje. Berê çi me vedigeran ser tiştê ne baş? Du gotin bûn, ixtiyara digot. Belê. Her du gotin çi nebû? Yek digo law guneh e, guneh e û yek jî digo eyb e. Digo guneh e û eyb e. Evana te vedigeran yanî ew jî di mijarê exlaqî de yê civatê. Belê. Bi her du gotinê bav û kala me bernameya xwe me dawî kir. Mamosta û parêzer Hesen Bisto em gelekî spasiya dikin. Mamosta got beşdarî vê xelekê bû. Ez spasiya we jî dikim û spasiya kesê ê me diwênî jî û înşallah em roj nîdî jî me hevdû bibînin di warê qanûnî de em karibin tişnî tişna bigihînin civata xwe. Belê. Spas. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî hawayî em kan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanna din mêne bi xêr û xweşiyê de.